Gelê hevala silav rêz. Ez dixwazim hişyarîkî îro bidim we hevalno. Hûn rewşa welatê me bê dabî hûn timam dişopînin. Welatê me dîrokê heta roja îro du xet hene, yek xeta berxwedanê yek jî xeta xiyanetê. Yê xiyanetê dikin hevalê dagirkeran e. Yê berxwe jî didin çil çiyayê Kurdistanê xwîna xwe dixine ew. Ne hewce ye simûn pêş. Îro kesên destê wan a pênûs digirin gere li ba gelê xwe nê belengaz bin li xeta berxwedanê cihê xwe bigirin. Eva hemû mileta da jî san e. Rewşenbîr, nivîskar hemû ba gelê xwe nê belengaz in. Eva nayê guftûgokirin, nayê xeber. Li ba gelê xwe. Lê hûn jî dizanin dewleta Tirka dixwaze parçeyê welatê me yê azad kî parçeyê welatê me ye, welatê me, miletê me girêde xwe. Bi rêvebiriya Başûra peymana çêdike. Peymana ya ser têkbûna şoreşa Bakur e. Ku şoreşa Bakur têk here ewî girê dine Tirka, Hewlêrê, Dihokê, nizam Silêmaniyê çi girêne Tirka heta Mûsil Kerkûkê bibe parçekê Tirka. Rêvebiriya wî ya jî wek waliyê Wanê, wek walîkî çawa waliya Osmanlê re xizmet dikir, Tirka re xizmet dikir. Tu rewşenbîr evê qebûl nakin, tu Kurd qebûl evê qebûl nakin. Heçê temara wî de xûna Kurdî heye evê qebûl nakin. Kurdistan yek parçe ye, Kurdistanê azad be. Fikir ramanê rewşenbîr re gerek. Îca çi dikin? Perê federasyonê, perê miletê başûrî belengaz temam didine tirola, didine wan nivîskarê sextekar. Ev niha rûyê qaydê rûyê bizina berdidin, didine wana. Erkê didine wan, görevê didine wana welat welat digerînin. Welat welat digerînin Almanyayê, Fransayê, Belçîkayê, Bakur, Başûr. Şükür nêwêrin têkevine Rojava. Kafkasyayê her derê digerin. Kesên ku aqilê wan dixebite, destê wan qelem dike wana bikirin. Heçî rojnamevaniyê dikin wana bikirin. Heçî dikarin binivîsin wana bikirin. Diçin hevdîtina hevalê me re çêdikin. Li rex wana rûdinên. Ev ji wana pêşwazî dikin ya. Aqilê min tiştî ha nabire. Ev ji wana pêşwazî dikin. Meriv xayînê xwe re derekî rûnanê. Gerê her kes evê êsa bizan be, hişyar be. Lîstokê mezin ser me hene, gelek lîstokê mezin ser me hene, nekene van lîstoka. Xeta berxwedanê yê serkeve, dewleta Tirka bi xayînê xwe ve pêş nakevin, me eva dîroka xwe de dîtiye, em naxwazin şerê birakujî çêbe, her kes hemberê birakujiyê bisene. Welat welatê me yek parçe ye, heta Kurdistana azad çênebe qelema me na ranaweste. Kurdistana azad çêbû kê dibe kê diçe ser kîjan partî bir here. Lê evê her kes xwe ra bizan be tucar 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 axa bega şêxa welat ava nekirine. Hemasa aha firotine, hemasa aha firotine. Îro Em li hemberê firotinekî rû bi rû ne. Dua dikim ji Xwedê, dua dikim ji Êzdanê Dilovan her kes şaşiyê xwe vegere, xiyanetê birayê xwe re, welatê xwe re neke. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Kurdistaneke azad, bimre xiyanet, bimre xiyanet, bimre xiyanet. Çi bêjim?